Warîna Huseyîn, lîstikbaz, danser û xanima modela Kurd ku nav û dengek cîhanî peyda kiriye. Warîna di sala 99 li Kabul paytexta Efganistan hatiye dinê. Ev jî bavê Kurd û dayikek Efgan çêbûye. Bavê vê ji başûrê Kurdistan çûye Efganistan. Warîna ji bo xwendina bilind diçe Amerîka û li Akademiya Sînema New Yorkê dixwîne. Piştre diçe Hindistan û li kompanya fîlman a Selman Khan wek lîstikbaz dest bi kar dike. Di sala 2008 dan sterka bextê wê diteyîse û di fîlmê Love Actually Dabang û fîlmên din lîstiye. Di fîlmê Love Actually de bi aktorê naskirî Ayush Sharma re dilîze. Ew niha megasterkek navdar e û di gelek fîlm mezin de dilîze. Werne dibêje ez Kurd im û şanaziyê bi Kurdîniya xwe dikim. Selam aleykum. Çonin başin? Men xelkê Kurdistan. Bînerên hêja, spas ku hûn bi me re bûn. Eger hûn dixwazin em berdewam bin, ji kerema xwe me bişopînin, like bikin û zengîle lêxin. Her bijîn û serfîraz bin.